Mam Zeîm, Bo demê du salan e. Bi sedema topbaran û bombebaranên artêşa Tirkiye bo ser gundê wan, cih û warên xwe hêlayne û awereyên gundekî dinê aram bûyne. Ey mala tu çawa zarar li me nebî. Ma cinîkên me heme sotin, agir berbîye heme sotin. Xaniyê geleka xirab kirin, teyarê lê dan xirab kirin. Cinîk sotin, milk pîj bî, ew milkê nehatî ne avdanê jî ew jî hişk bî pîj bî. Ev e çend sal e. Top li pişt gund bû dan ji xwe nî. Xwedê ma top bî şer li wêrê top jî li pişta gundî ketin û xeteriya ser gundî bî. Me jî gund berda. Me dît neçe li wêrê bijîn jî. Ji ber top û teyara û şerê wan bî şev û roj. Me ji ber de em hatin gundê gundê di alemê bû. Xeteriya ser gundî bî em ji wêrê hatîn. Herdem Tirkiya top deynan gundê me. Deynan gundê me ji ber hindê em tirsin em revîn. Eger xweş bit eh. Eger Tirkiya jê biçit xweş e mirov zivir dibe. Bo demê du salan e, bi sedema topbaran û bombebarankirina berdewam artêşa Tirkiye ser gundên hevsinûrên welatê Tirkiye, hejmareka gundên sinûrên bajarê Zaxo hatine çolkirinê. Her çend e, niha rewş hindek aramtir bûye. Lê hêşta xelk ji tirsa êrişên Tirkiye nikarin vegerine cih û warên xwe. Pêş du salan hindek şer û wekî alozî navbeyna hêza Tirkiye û PKK'ê de peyda bîn, xelkê jî neçar bî gundên xwe çol kirin. Ew gundê gelek gund hindek gundê di sala notê were çol kirîne. Sinorê me am hemî 16 gund in yakî ji kevin de. Bes hindek gund hatibîne avakirinê û hindek gund jî heta vê nehatine avakirinê bes hatin û çûna rojane lê tê tekirinê ku bo ça mesela kar û barê çandinê bin mewsimê xwestin havînê û bihara xelkê seredana gundan dikin. Bi sedema leşkerkêşî û topbarankirina berdewam artêşa Tirkiye ser axa Herêma Kurdistanê û bi necihkirina barega û bingehên serbaziyên Tirkiye li ser axa Herêma Kurdistanê, boye sedemê çolkirina bi dehan gundan û sotina bi sedan rez û bax û malên welatiya û kuştin û birîndarbûna xelkê sivîl li sinûrê Îdara Serbixwe ya Zaxo jî pişka şêrî berketiye û heya niha 39 gund hatine çolkirin, ji wan jî ji serçemê 63 gundên nahiya Derkarê 23 gund hatine çolkirin û li sinûrê qeza Batîfa jî ji serçemê 74 gundan 16 gund hatine çolkirinê. Ehmed Seîd, Kurdsat News, Gundê Mele Ereb girêdayî qeza Batîfa.